Pirtûka xwendinê Rûpes 119 ders 5 de Hîndarî 21 Dawetên berê li gundan. Hortekî bixwesta bizewciya, diviya bû pêşî ji dê û bavê xwe re bigota. Xort yan keçekê destnîşan dikir, yan jî dê û bav li nav gund, yan jî li gundekî din jê re li keçekê digeriyan. Keç dema zewaca wê bihata li benda xwezgîniyan dima. Li gorî ûrf û edetan, şansê wê ye ku bigota ez dixwazim bi filan kesê re bizewicim tu nebû. Piştî biryara xwestinê, bavê zava bi çend rûspiyên gund re diçûn xwezgîniyê. Li mala bavê bûkê ji her du malbatan dîwanek pêk dihat. Piştî xweş û beşan mijar vedibû. Bavê zava dest bi gotinê dikir. Bi emrê Xwedê, qewlê pêxember û bi destûra te em hatine keça te ya felan ji kurê xwe yê bêvan re bixwazin. Bavê bûkê jî wiha dibersivand. Heke Xweda destûrê bide, em ê bibin qinamiyên hev. Heke dilê wan bi dayîna keçikê heba, dest bi xwestina qelendê dikirin. Qelend, piranî ji pere, mal û milkan pêk dihat. Bavê bûkê digot, hûnê ew qaspere, çend serî mî, dewar, hespekî û tifingekê bidin me. Rûspiyên heyeta xwezgîniyê diketine navberê, hin ji wan qelend kêmtir dikirin. Piştî li hevatinê şerbet vedixwarin û roja nîşanê û dawetê destnîşan dikirin. Diya bûkê ji edeta diçû ba bûkê û jê dipirsî, ka ew dil heye bi xortê ku wê dixwaze re bizewce? Bûk pir caran bêdeng dima. Roja nîşaniyê diya zava bi tevê malbat û çend jinên gund bi kêf û şahî diçûne mala bûkê û li wir bi stran û dîlan gustîla nîşaniyê dixistine tiliya bûkê. Pêre çend zêr jî pê de dikirin. Rojek berê dawetê ji aliyê zava qefleyekê xort, balîfek hil didan, diçûne gundê bûkê ku tesellî bikin ka ji bo dawetê çi amedeyî çêbûne. Ji wê qefleyê re digotin rovî. Xortên gund nediştin ku roviyên zava bikevine gund û bi henek bera wan didan. Roja dawetê li mala zava û bûkê xwarinên bi çêj dihatin pijîn. Merivên zava bi def û zirne û bi dîlanê yan jî bi strana dengbêjan diçûne mala bûkê ku ew bînin. Li mala bûkê dîlan dihate gerandin. Dê û bavê zava diketine mirê bûkê, ew ji malê derdianîn û li hespê swar dikirin û dianîne mala zava. Li ber derê mala zava heta derengiya şevê govend digeriya. Dema bûk ji şimika malê diket hundir, zava li ser banê malê fêkî û şekir dirijand serê bûkê. Zarokan jî wan şekir û fêkiyan berhev dikirin û dixwarin. Kesên di dîlanê de tev bi hev re diqîriyan. Kî zava, kî zava? Bi heman tempoyê digotin filan kes zava, belan kes zava. Zava jî demançaya xwe derdixist, berê wê dida jor û carcûrek vala dikir û bi çar çavan li benda gerdekê dima.